Çarşema yekî Nîsanê pîroz be gelê cîhanê. Çarşema yekî Nîsanê pîroz be gelê cîhanê. Ewa eyda Êzdîxanê ronaya vê cîhanê. Ewa eyda Êzdîxanê ronaya vê cîhanê. Hatina te xêr û bêr e, xemil daye jor û jêr e. Hatina te xêr û bêr e, xemil daye jor û jêr e. Binêre gul û şîlêr e, dîroka te zîv û zêr e. Binêre gul û şîlêr e, dîroka te zîv û zêr e. Xwedayê dem û zemana, ez danê erş û ezmana. Xwedayê dem û zemana, ez danê erş û ezmana. Te çarşembo pîroz dane, laliş nûra Êzîdxane. Te çarşembo pîroz dane, laliş nûra Êzîdxane. Derî xêrê boy me veke hey serokê mîleketa. Derî xêrê bo me veke hey serokê mîleketa. Navê xweş tawsî meleke destê te çerx û feleke. Navê xweş tawsî meleke destê te çerx û feleke. Hatina te xêr û bêr e, xemil daye jor û jêr e. Hatina te xêr û bêr e, xemil daye jor û jêr e. Binêre gul û şîlêr e, dîroka te zîv û zêr e. Binêre gul û şîlêr e, dîroka te zîv û zêr e. Xwedayê dem û zemana, ez danê erş û ezmana. Xwedayê dem û zemana, ez danê erş û ezmana. Te çarşembo pîroz dane, laliş nûra Êzîdxane. Te çarşembo pîroz dane, laliş nûra Êzîdxane. Sultanê mezin dizane, hêvênê erd û ezmane, destpêka jîn û jiyanê, laliş ronaya cîhanê. Welatê me serfiraz e, me dest bi likir hevraz e, li ber dergeha miraza, laliş hêvî û daxwaz e. Hatina te xêr û bêr e, xemil daye jor û jêr e. Hatina te xêr û bêr e, xemil daye jor û jêr e. Binêre gul û şîlêr e, dîroka te zîv û zêr e. Binêre gul û şîlêr e, dîroka te zîv û zêr e. Xwedayê dem û zemana, ez danê erş û ezmana. Xwedayê dem û zemana, ez danê erş û ezmana. Te çarşembo pîroz dane, laliş nûra Êzîdxane. Te çarşembo pîroz dane, laliş nûra Êzîdxane. Çarşema yekî Nîsanê pîroz be gelê cîhanê. Çarşema yekî Nîsanê pîroz be gelê cîhanê. Ewa eyda Êzdîxanê ronaya vê cîhanê. Ewa eyda Êzdîxanê ronaya vê cîhanê. Belê amadebûyên hêja, xwişk û birayên hêja, îda hemû pîrozî bit. Xêr hatin ser çava. Dê bêj me wa gelî Êzdiyan e, xelatê Tawusî Melek bi gelek rengan e, xîreta dînî serê hemûan e. Xwişk û birayê têja amade bûyet berêz her kesê amade bûy ser sera û ser çava hatin ji bo mala xwe. Înşela ev rengê xweşiyê li derê malê te hemû çika bitin û înşela rojê te me hemû çik xêr û xweşî bin. Sultanê zî bi xwe padşaya 1001 nav li xwe danaya, navê mezin her Xuda ye. Amade bûyet berêz ez vê îdê elwa hemû çika pîrozî dikem û Êzidiyê. Şerq û Şam pîrozî dikem. Înşallah salêt bên xoştir bin, geştir bin û rewnaqtir bin. Şêx ferz e û pîr nîşan e, hosta merebî wekî wan e, ferza virê axretê ferzeka giran e. Ez vê îdê li dayik û xwişkêt xwe pîrozî dikem, ew dayik û xwişkêt min êd keftîne destê wan Xwedê nenasa de, êd destê Daîş de, ez ji Xwedê dixwazim bo îda bêtin kes di destê wan de nemînitin, her kesek vegerête nav malêt xwe û bi xêr û xweşî. Sultanê zî bi xwe padşa ye, 1001 nav li xwe danaye, navê mezin her Xuda ye. Xwişk û birayê têja, niho deqîqekê zehmet nebitin ser giyanê cangoriyê 74 firmana bêdeng deqîqekê bisekinin heker zehmet nebitin. Êk deqîqê bêdeng heker zehmet nebit. Saeta we hemû xweş. Xilmeta we hemûçka qebûl bitin. Hûn hemû ser sera û ser çava hatin careke dî. Niho em dê bakeyne rêveberê Mala Êzidiya Offenbach zehmet nebit xwe hazir bikin. Em dê bakeynê bila êko êko bêne ser mesrehê. Xwişk û birayê têja, wekû hûn zanin berî du sê heftiya me întîxabat kirin. Ji xwe îdê çoyîn me gotewa em îtnûyne, me hişta întîxabat nekirîne û me dixwast hindek hatbane ku şûna me rûniştbane hindek ciwamêr, belê ciwamêra got her wan kesêt ê bi rê ve birî em dixwazîn ew bi rê ve biben saeta we hemû çikaya xweş. Ez dê niho bakeme rêveberêt malê, zehmet nebit. Sêrwan Bedel rêveberê mala Êzidiya kerem ke ser mesrehê ye ke zehmet nebit. Ilyas Mîrza cêgirê rêveberê Mala Êzidiya ji rexê qanûnî ye ve. Mîsaq Qero ê ragihandinê û zimanê erebî zehmet nebit kerem ke. Remzî Simo, Mesûl Malî ye, kerem ke ser mesrehê ye ke zehmet nebit. Xwişka min, xwişka Ronak ya rêvebera karûbarê jina, kerem ke ser mesrehê ye ke zehmet nebit. Ji xwe xwişka min Perwîn jî wa ser mesrehê ew mamostaya olî ye. Gulîstan Mîrza kerem ke ser mesrehê ya kultûrî ya Mala Êzidiya. Û her wisa Pîr Hesen a nizanim amade bûye an jî bi rê ve beye, ew jî ê kultûrî ye li gel xwişka min, xwişka Gulîstan. Dîlovan Mîrza ew jî ji rexê qanûnê ve û posta û şolî ji bo Hemû Êzidiyê ê xwe Êzidî bibînit û xwe muhtacî vê malê biketin, şolî bo re dibînitin kerem ke ser mesrehê. Şêx Celal ew jî micêwirê mala Êzidiya ye, saeta wî jî xweş. Şêx Celal kerem ke ser mesrehê. Temam her ciyê te jî her durist e. Pîr Hisên qewl bêjê mala Êzidiya Offenbaxe zehmet nebit ew jî kerem kete ser mesrehê. Niho ez ê mecalî deme rêveberê mala Êzidiya Sêrwan Bedel kerem ke dê bo we çend gotina pêşkêş ketin. Roj baş xwişk û birayê têja ûn ser sera û ser çava hatin. Ez Îda Tawsî Melek li hemû Êzidiyê cîhanê pîrozî dikim û bi taybetî Êzidiyê Lalişa Nûranî, êt Welatî, êt Şingarê ez vê îdê li hemûa pîrozî dikim. Xwişk û birayê têja îsala wekî hûn dibînin eve tifaqa mala Êzidiya ye, eve bernamê mala Êzidiya ye. Ji roja ewilî me gotibû Êzidiyatî û neçû tişt. Îro ka em ê dibînîn eve Êzidiyatî ye. Eve tifaq e. Em bi navê xwe û bi navê rêveberên mala Êzidiya ez bi xêr hatina we hemû dikem û ez ji Xwedê dixwazim îdê dibên boştir bin, îdê dibên xoştir bin, hemû roj û sal bi ser me de bi xêr û xoşî derbas bin. Ez vê îdê li wan xwişk û deyka pîrozî dikem ew yê ji destê kafira derkeftîn. Ez 10 cara vê îdê li wan xwişk û birayê xwe deykê xwe pîrozî dikem ê hatan ho destê kafira da. Ew şerefa me ne, ew namûsa me ne, ew xîreta me ne, dergehê Êzidiyatiyê ji wan re hemû wextayî vekiriye. Çî wextê hatin ew ser serê me û ser çavê me bên. Xwişk û birayê têja ez naxwazim ser we dirêj kem. Çakê taxiriyê kefta programê me qisûriya me efû kan. Çakê germe her dîsa qisûriya me efû kan û hemû dîsa ser sera û ser çava hatin. İnşallah rojê bên xoştir bin, tifaqa me zêdetir bitin, em qarîn gavêt meztir ji bo miletê xwe û ji bo ola xwe pavên. Û ser serê me û ser çavêt me hatin, gelek xêr hatin, gelek memnûn. Gelek supas bo rêveberê mala Êzdiya. Şêx Ferza û Pîr Nîşana hosta merevî wekî wana ferza birê axretê ferzeka girana. Belê amadebûan nokeş dê ronakêt cejna we pîrozî ket. Kerem kerûn. Xwişk û birayên hêja xêr hatin ser çava ez vê îda çarşemba sor we hemûa pîrozî dikem. İnşallah sala xêr û xoşiyê bêt ya bereketê bêt ya tifaqê bêt û xêr hatin ser çava. No ez ê bakeme cêgirê rêveberê mala Êzidiya Liyas Mîrza Kerem ke zehmet nebitin. Roja we bixêr gelê xwişk û biraya ez dilekî germ bixêrhatina we hemû ka dikem bo min jî dilxweşiyê ez îro ke nav miletê xwe de vê îdê li we pîrozî kem ji Xwedê mezin dixwazim hemû rojê di we wekî îro ke keyf û xoşî û şadî bin. Ez ji dil û can bixêrhatina we dikem û Xwedê hîvîxwazim ku nêzîktirîn wext ew kesê destê wan Xwedê nenasa de derkevin û bi jiyaneke xweş azad bin. Ez naxwazim gelek ji wextê we bibem, bo min ciyê dilxweşiyê dîtina we xwişk û birayên hêja ez bejna xwe di ber we çemînim gelek gelek bi xêr hatin rêz û silav. Gelek supas bo cêgirê mala Êzdiya. Dê bêşmawa gelî Êzdiyana xelatê Tawusî Melek bi gelek rengana xîreta dînî serê hemûana. Amadebûyêt berêz ez dê bakema Hecî Kindo Ebû Etnan ew jî dixwazitin bo bi erebî çekê biaxivitin ser sersalê û îda we pîrozî biketin. Kerem ke Ebû Etnan. باسمك اللهم السيد رئيس البيت الإيزيدي في أوفنباخ المحترم السادة أعضاء مجلس البيت اليزيدي المحترمين السيدات والسادة الحضور الكرام أود أن أهنئكم بعيد سرسالي عيد رأس السنة الإيزيدية الموافق 18/4/2018 وأتمنى لكم أعيادا دائمة وحياة سعيدة ملؤها الأفراح والمسرات وأوصيكم. بحسن التعامل فيما بينكم، وأن تتعاونوا وتتساعدوا فيما بينكم، وتشدوا أزر بعضكم البعض، وأن تكونوا قدوة حسنة في المجتمع الألماني، لأن الشعب الألماني وحكومتهم إنسانيون وكرماء ويحبون الآخرين. إن الحكومة الألمانية آزرتنا في محنتنا وقدمت لنا المسكن والمأكل والمشرب والملبس والتعليم واحترام القانون والنظام، وعلمونا الكثير الكثير. علينا نحن الإيزيدية أن نرد لهم الجميل بالتعاون معهم وتقديم ما نستطيع لهم من خدمات. للحكومة الألمانية وشعبها كل الحب والتقدير، ولكم يا إخوتي فائق المحبة والاحترام. دمتم إخوة متحابين متعاونين، والسلام عليكم. حجي كندو أبو عدنان بعشيقة. شكرا. سلطان Êzî bi xwe padşaya 1001 nav li xwe danaya navê mezin her xudaya. Belê amadebûwan supaseke taybet bo kak Sadiq û kak Reyan xizmetkarêt mala Êzdiya gelek supas bowa. Nojî ez ji bixêrhatina xuşka xwe Perwîn dikim ya zimanê olî dete ber wan zaroka ewan zarokêt êt paşeroja me. Gelek gelek spas xuşka Perwîn. Gelek spas bo te kak Sadiq. Belê amadebûwan nokeşi kerem kin gel çend zaroka dê bo çend qewla bêjit. Novîn kerem ke bila bête ser mesrehê Harîwan, Karlîn, Daristan, Dilwan, Dilinya, Harîvan, Harîwan kerem kene ser mesrehê. Gel dest xutana awa bo van zarokê têja. Sozdar bila kerem ket ser mesrehê. Yala sozdar kerem ke qewlê çarşemba sor bo me bêjî. Qewlê çarşemba sor destûrê Xwedê çarşembû rojeka fedla Melik Fexredîn afirandibû ji dila nasnet kir ruhê ço xafle. Çarşembû rojeka hesaba ji ba melekatiye ev cewaba deriyet xêra divekirîne rojhelat heta rojava. Çarşembê birî bû kirasa jimara dinyayê ev asasa nabil li çarşembê xweştokê bike xilasa. Çarşembû rojeka xasa hincî sê roknêt îmana xwe bike asasa tawsî melek qedera wî ji tu jî bike xilasa. Çarşembê xweş bû jiyan kesî bûn deşt û çiya û zevî zozan hemû bi destê peçê min ê êzdan. Sozdarî xwe. Daristan bo me duaya hêvarî dêbêjit. Ez gelek spasiya mamêm Liyas dikim û mam Sêrwan û mam Sadiq dikim çünkü wan ev mala îna vê derencê û ez gelek spasiya xireka dikim û her sal yani ev îda li vê malê pîrozî bitin. û ez gelek spasiya mam Xelîl dikim çünkü ew ji gelek yani bê teksîre bo vê mala Êzdiya û gelek spasiya îş dikim çünkü gelek harîkariya hewarêt me Êzdiya li Iraqê kiriye. Û ez ê nuka bo wan qewlekî bêjim ji wan qewlayê ew ê Ronak Xan û Perwîn Xan û Gulîstan Xan nîşan min kirî. Duaya hêvarî, bi destûrî Xwedê, ya siwarê roj latê û roj avayê, tu bi de xatira dot û dayê, tu me xilas key ij qedayê, ij belayê, ij xelayê. Ya şêşim, tu il halê mala xwe û me jî bipirsa. Tu bi de xatira lawih û qelema, Heway û Adema, Îsa bin Meryema, ya şêşim tu il halê mala xwe û me jî bipirsa il hemû dema. Tu bi de xatira çerxan û feleka, horyan û meleka, sura tawsî melek 14 tebeqa, ya şêşim tu pirsyareke xêrê il mala xwe û me jî bika. Tu bi de xatira behişt û darî, kaf û zimzim û mexarî, sura êzî û bayêt il farî, ya şêşim tu il halê mala xwe û me jî bipirse vê carê. Tu bi de xatira tewê key, kesê key, extiyara sûrê mixfê pê pira seratê key, ya şêşim tu pirseke mala xwe û me jî bika. Tu bi de xatira dorê spiya, melek pîriya, sura êziya, ya şêşim bo dîwana Sultan Şîxadî bo mala xwe û me jî bike hîviya. Tu bi de xatira dorê sora, kursiya bi mora, êzîn emîn û qublet bi dûra, ya şêşim tu il halê mala xwe û me jî bipirsa, ey melekê jora. Tu bi de xatira dorê zera, dorê zera erd û esman û bera, ya şêşim tu il deng û hawarêt mala xwe û me jî wera. Tu bi de sûka marîfetê, mêrê li ber betlê diket xilmetê, derwêşê bi şev û roj diket ebabetê, ewan her pênc fersêt heqîqetê, şêx û pîr, hosta û merebî, yar û birayêt axiretê. Tu bi de duayet feqîra, rebenê li bindêra, ya şêşim yeşte dixwazîn dîn û îmana. Tu bi de xatira, tu bi de xatira erşê rehmana, erşê rehmana, tu bi de xatira erşê rehmana em ji te dirazîna, ya şêşim tu bi de dîwana Sultan Şîxadî. Em ji te dixwazîn dîn û îmana, em dikên Xwedê û Şîxadî temam. Amîn li kul û alem û meşik. Dest xoş ders. Yala herîvan bo me sebeqeke qewlî bêjeş îda qurbanî. Destûrî navê Xwedê, dejna qurbanî, babê Nebiya Îbrahîm Xelîla, bo Xwedê xwe kir dexîla qurbanî, ya Xwedê xwe kir Smaîla, emîd kêmî Xwedê temama. Ez spasiya we hemiya dikem û ez vê îdê li we hemiya pîrozî dikem. Ez no dê duaya pişt girêdanî bêjim. Bi destûrî Xwedê, ya Xwedê me derekê ji te dixwazî, me dereka xêrê. Êk keramet, êk şefaqet, êk zar, êk ziman, êk dîn, êk aqil, êk fehm. Ya Xwedê tu aqilî û fehmê serê min bikey, tu pisyareka xêrê li halê min û vî miletî bikey. Em ê dikê min û Xwedê temam e. Ronak, Ronak, Nûvîn ê Başike Karlî. Der Mittwoch ist ein bedeutungsvoller Tag. Die Faltung der Erde passiert am Mittwoch. Die Sonnenstrahlen erreichten zum ersten Mal die Erde. Der Mittwoch war der erste Tag, an dem Tassimalak das erste Mal auf die Erde war. Der Körper des ersten Menschen, Adam, wurde ebenfalls am Mittwoch erschaffen. Der Mittwoch ist der Ruhetag der Jesiden. Roter Mittwoch. Ein Tag vor dem Roten Mittwoch werden die Vorbereitungen für das neue Jahr getroffen. Das Färben von Eiern, es wird jede Familie im Namen des Festes ein Tier geschlachtet. Es wird ein besonderes Brot gebacken namens Selva. Das Brot ist sehr heilig bei uns. Das Backen von Kulicha. Erde, Rosen und Eierschalen werden vermischt und an die Haustür angebracht, damit das Neujahr Glück bringen soll. Der Monat April ist die Braut des Jahres. Deswegen darf in diesem Monat keine Hochzeit gefeiert werden und kein Haus gebaut werden. Wir Jesiden feiern das Neujahrfest zu Ehren von Tausi Malak. Dieses Fest wird auch Roter Mittwoch genannt. An diesem Mittwoch hat Gott den Engel Tausi Malak den Aufgab gegeben, die Erde zu schaffen und sie für Lebewesen, Tiere, Menschen und Pflanzen bewohnbar zu machen. Jedes Jahr kommt Tausi Malak an diesem Tag zu Erden, um denjenigen Menschen, die an ihnen glauben und ihnen verehren, Gesundheit, Schutz und Wohlstand zu geben. Gelek spas zarokan saet xweş. Ez cejna we hemûka pîroz dikim û ez cejna rêveberêt Mala Êzdiya pîroz dikim û ez gelek supasiya rêveberêt Mala Êzdiya dikim û ez gelek supasiya wan dikim. Ez îda we hemûya pîrozî dikim îsala her dem xêr xweşî îdê me hebin. Ez supasiya Ronakê, Perwînê û Gulîstanê ewan rêya Êzdiyatiyê nîşa me kir û her hosa em zimanê dayikê ji bîr nekin. Spas. Belê amadebûan noke ji dê ev zarok neyêne xelat kirin ji layê mala Êzdiya ve bi destê Ronakê. Kerem ke. Noke dê Arîvanê te xelat kirin bi destê Ronakê. Gelek spas bo te Ronak. Novîn ji dê te xelat kirin bi destê Ronakê. Gelek spas. Gelek spas bo te Ronak. Noka dê Dilsosê te xelat kirin bi destê kak Sêrwan. Kerem ke kak Sêrwan. Gelek spas bo te kak Sêrwan. Noka dê Arîvanê te xelat kirin bi destê kak Liyas. Gelek spas bo te kak Liyas. Noka dê Dilwanê te xelat kirin bi destê kak Mîsaqî. Gelek spas bo te kak Mîsaq. Noka ji dê Karlînê te xelat kirin bi destê kak Remzî. Gelek spas bo te kak Remzî. Noka dê daristanê te xelat kirin bi destê kak Sedîq. Gelek spas bo te kak Sedîq. Noka ji dê Dilinyayê te xelat kirin bi destê kak Reyan. Gelek spas bo te kak Reyan. Noka dê Dilsosê te xelat kirin. Ez bêjim ney hazir e. Belê noka dê Hagirînê te xelat kirin ji layê mala Êzdiya. Belê. Deloka Dîlara dêta xelatkirin ji layê mala Êzdiya ve. Belê noka dê zanayê ta xelatkirin ew şêk ji layê mala Êzdiya ve. Spas bo hemûçka ئامادەبووێت بەڕێز خوشک و برایت هێژا ئەم دێ باکەینە شێخ جەلال و دای ئێسۆ کەرەم کەنە سەر ئاخ و بەراتا کە زەحمەت نەبتن و ئامادەبووێت بەڕێز هەر کەسێ بخوازتن زیارەتی بتن ئاخ و بەراتی داناینە گەل دوعا و درۆزا ئەبدەنگێ شێ خەلات شێ حەجی کەرەم کە کە زەحمەت نەبتن. دەم باش گەلی هەڤالا ئەیرۆ ڕۆژ گەلەک کەیفام وەهاتی ئەز جارە عەولی مات نافۆدا حازرد بم ئەز ڤێ جەژنێل ئەز ڤێ جەژنێل وە حەموا پیرۆز بکەم ئەڤە بۆ جارە عەولیا ئەسڵ هێرە ئامادەد بم سوپاسیا مالە ئێزدیال ئۆفن باخ دکەم هەر ئەڤ عیدە جەژنەکە قەدیمە مەلک فەخرەدین چارشەم بوو ڕۆژەکە فاضلە مەلک فەخرەدین عەفران بووش دلە ناس ناکت ڕوحت غافلە چارشەم بوو ڕۆژەکە حەسابە بۆمە هاتی جوابە دەریەت خێرێ ڤەکرینە هەش ڕۆژ لاتێ هەتاش ڕۆژ ئاڤە چارشەم و بەرکر کراسە نابت مێرێ ئێزدی خۆ خلاس کەتش ئیمانە نۆکا ئەم دێ دەستب درۆزێ کەین ئەف درۆزە تێتە گۆتن بەس ئەم حست کەین خرب سەکنن چەنگو ئەڤال دایمەن بەر دەرچکێت خاسا تێتە گۆتن وەختێ تاوس دگێرن قەوال دبێژن. و زەحمەت نەبتن بێ دەنگ هەکە زەحمەت نەبت ئەس غولامی وە حەموچکە زەحمەت نەبت وەختێ مام شێخ کەرەم کەتن و دوعا و درۆزات بێژتن هەر کەس بسەکنتن زەحمەت نەبتن و بێ دەنگ ئەم حەمووت موحتاجی وان قەولاینە ئەم حەمووت موحتاجی وان دوعا و درۆزاینە ئەکەر ئەم خەبسێ بکەین کەشمە فام ناکەتن ژێ ئەکە زەحمەت نەبت ئەس غولامی وە حەموچکا خوشک و برایت هێژا کەرەم کە مام شێخ. ئەم حست کەین بێدەنگی بێ پارێزین. آمین آمین بەرهیمەتا شەمسەدین فەخرەدین سجادین بابادین شێ شمس قوەتادین خێرا بدان شەرا وەرگێرین سڵتان شیخادی تاج الأول حتى والآخرين يا شيخادي عليك السلام. مهدرك دخوازي برحمتا شيخادي برزا ملك شيخ زين كرامتا شيشم يا شيخادي عليك السلام. قدر جلس رواقد شيخادي قبول للشيخادي درقو ديوان الشيخادي كافو مغار الشيخادي سمات سعت دايم بيت. يا شيخادي عليك السلام. قدر شيخ بركاتي شيخ مسافر شيخ سبايلي عنزال شيخ بكر فقير شيخ عبد القادر ستيائس ديوانا برشباكي خاصة مبكاي. يا شيخادي عليك السلام. قدر ملك شيخ سن ملك شرفدي شيخ إبراهيم ختام. طوفا خانة بن درمانا كانيا كلافا بير شرفي ميراني حنا ومرحنا. من دي مال آفاكا يا شيخادي عليك السلام. قدر مير مرقا شيخادي هسل ممان محمد رشا إسبيا بير جروان حجي محمد بيري محمد مامي شفا قافاني زرزاكاي. يا شيخادي عليك السلام. قدر چلاس چلي كان يسبي ازدين ميرو قبة البدور. سجا ازدين ناصر دين ازدين شيخ مند فخرة خاتونا فخرة بقدر قيمتك يا شيخ هادي عليك السلام. قدر شيخ علي شمسة شيخ هفند شمسة آمادين وبابا دين الشمسة شيخ خضر شيخ تكل شمسة شمس فخرة ميرال ديوانة فقيرة. El dahirê el batinê ya şîxadî eleyke selam. Bi qedrê rwalê kevinê civata boza şeswarê deştê bebenê Hecî Elîl Be'dê Hecî Receb il Bêristekê Şêm Şela Xefûrê re Şêx Hesen il Hesenê Şêm Hemed il Doxata Hevîgî Fêriskay ya Şîxadî eleyke selam qedrê mêrê tebeqa Şamê qedrê mêrê tebeqa Şamê Şêx Rûmî Cingas Cingarê Boxedar Baba Şêx Mûsî Sûrçî Pîrî Eqilmendî Pîrî Eqilmendî ya Şîxadî eleyke selam qedrê dîwana Omer Xala Zêwe Hesen Çina Her Hecî Mihemed Al Kefir Zemanî Nî Alû Bekir Babîrî Muxdar ya Şîxadî eleyke selam Berkerema çiyayê Mişetê çiyayê Efetê Gar û berê gelê Şîxadî ya Şîxadî eleyke selam ya Şîxadî çirayê te digurî bê simatê te gerê te li şerqê Şamê vekirî bê qedem û qedimê tawsa Şîxadî li van ciya li van mekana kesekî sekinî ki bêt mirazayî biket ya Şîxadî eleyke selam hûn hemû bêjin amîn sopasiya we dikim. Xwedê duayê li xilmeta te biketin şêx, xilmet qebûl bitin û gelek gelek sipas. Kerem ken duaya. No jî em dê xêrhatina hunermendê hêja Kekê Tariq Şêxanî dikeyn ku mitribêt me muhîmiyê dene malê têzidiya ku amade dibin. Gelek gelek spas em xwe ser bilind bînîn ku hunermendekî hêja hunermendekî ez nizam ez çawa Bo ra wesif kem ez nizanim ez çawa bêjim em gelek bi gelek bi xêr ha kekê Tariq dikeyn Tariq Şêxanî û grûpa li gel û her wisa em bi xêr hatina Stodyo Yusung TV dikeyn ew jî amade bûy û harîkariya malê têzidiya diketin em gelek û gelek xwe ser bilind bînîn ku Êka kamîrevaneke wekû Yusung TV îro li mala Êzidiya hazir bitin. Em destxweşiyê li we herdu ciya dikeyn û bi xêrhatina we herdu ciya dikeyn û li gel mistqutana we û kekê Tariq kerem ke. Heke zehmet nebit kekê Tariq kerem ke. Amadebûyêt berêz ev xêratê te ser ax û berata ew jî bo mala Êzidiya ye, bo mesrefa mala Êzidiya ye, her kesekî bixwazitin ziyaretî bitin bila kerem ketin. Hûn û Kekê Tariq. Êk. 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 Xwişk û birayê têja, xwişkeke me tikitê xwe yê qetarê wê hinda kirî, navê wê ser xwişka Şîlan wê hinda kirî her kesê bibînitin bila bînte nikme ser mesrehê yan jî pirsyar ketin xwişka Şîlan tikitê xwe hinda kirî zehmet nebitin êkî bibînitin. Sê. Êk. Êk. Sê.